Ser çavê min ser serê min hate. Ser çavê te neyşê, tu çawa yî baş î? Baş im na wala Xwedê îmanê bide. Baş im şikir. Gelek spas navê te bi xêr? Gulê. Xaltîka Gulê. Lê lê Şêrînê tu xwe li şaneşînê dayiye ber bayê biharê. Halê te, kêfa te? Xwesiye canê we wala baş im şikir to dane. Me hazir zarokên saxin ciyê min zaf xweş e. Ciyê te xweş e? Wala ciyê min xweş e. Ciyê te xweş e erê. Tu zanî em îro hatine li gundê xwe dikerin. Çima dikenê? Ka bise. Tiştê wan nedît. Tu zanî kêfa me gelekî ji dayikê wek te re tê wisa. Pir şêrîn in. Ser çavê ra. Ser çavê te nêşê. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we, li gundê we digerin. Bi canikê wek te re sohbet dikin. Dixwazim tu jî hinekî behsa xwe bikê, behsa jiyana xwe. Te emrê xwe çawa derbas kir? Hinekî mesela. Şêm nagire, şêm nagire. Qet tiştek nayê bîra te. Xwedê şêm nagire. Tu çend salî mesela? Wala Quran dam salê xwe dam çixat. Erê wala. Yani herî kêm tu nêzî heşteyî heye ma di vî heştê salî de yan jî heftê. Erê di vî heştê heftê heştê salî de ma qey tiştekî ku te kirî nayê bîra te. Ez bêm ha tûrikê te tijê wala. Quran nem dam lewa dibêjim. Te car îfadê wan nede yan. Wî em nehatine îfadê bigirin. Em sohbet dikin ji xwe re. Kes weke ku kes derdora me tune be. Te civaniye ba min wan. Ez hatim ez ne wê ez zanîm. Wala la Xwedê. Ji me nagir ku bikey berên nem çi. Ciwantiya te de rewşa gund çawa bû? Wê demê we çi dikir û bi kîjan karî re mijûl bûn? Pîrûna tu zexemî mirin ev ma me. Te giş veşartin. Min temama Xwedê ji vir heta wir heta wa da dikirin te pîrûn. Tev çûne ez û Hecî Ehmed mane. Rehma Xwedê li wan be. Emrê we jî dirêj be. Xwedê îmanê bide. Gelek spas. Îca qi çîrok bîrokê te tune ne wisa tu ji me re bêjî. Min ne. Ka ka alîkî ku bi te û Emîne we bi hev re derbas kiriye hema bêje. Ê ku re dê bêm çi ji Emîne re ez û Emîne li me. Hema we tiştekî kiribe bêje. Mesela heval mevalê te ji wanê ku rehmet kirin wisa rojê we yê xweş demê we yê xweş ku derbas bûn tune ne qet. Belê wela me derbas bûn û baş cihê me xweş bû. Me bi hev re kêf dikir û hev re çûne wariya û tişta û me hemî tiştî ji dikir. Ê wela êdî vê eger nizam bîra min e şê min nagire. Quran şê min nagire la. Ê baş em zêde te newestîn. Mala te ava spas dikin. Ser çavê min ratin ser serê min. Bila kenê te her li dinê bê. Ser çavê min ratin ji heta vê. Merheba ji te re. Merheba ser çava hûn bi xêr hatin gundê me ser çava re hatin. Ser çavê te nav gulan bê tu çawa yî baş î? Wela çok şikir saxiya we em dixwazin hema hûn baş bin em baş in. Wela dema mirovê wek te wisa rûbiken dimînin em baştir dibin kêfxweştir dibin spas. Xwedê rûken bide temamê tu misilmana hevalê me teva. Tenê misilmana? Bi tûrê dinyayê yanî. Wî misilman çiqas ji xwe re ne ya û hema ji xwe re na. Na na înşallah wela daîm jî em dua dikin ji temamê misilmanan re û vê êşê ji temamê dinyayê jî rake. Dîsa dîsa got misilman. Bêje temamiya mirovahiyê binêr hemû kes bila di nav de bê. Çima hema ji xwe re? Em tev jî misilman birayê hev in em Ê ne kesê li ser rûyê cîhanê giş hemû ne misilman in. Ê wala. Olê din hene, baweriyê din hene. Baweriyê din her kes pêxembera vir her kes dua li nefsê xwe kiriye. Veke çiqa yek hebe jî dua pêşî zarokê xwe dixwaze hêja cîranê xwe dixwaze çiqa jî bêje. Hema gere dînê îslamê de jî em tev weka hev bixwazin yanî firqa zarokê me û hevalê me tune be. Lê hema hûn dibê misilman û misilman tenê. Misilmanetî jî îşte temamê hevalê xwe zaftir weka xwe bixwaze. Hevalê xwe bike weka xwe. Yek çiqa bê bisilman im jî di dînê îslamê de gava hevalê xwe neke weka xwe îslametiyê qebûl nabe. Yanî pêxemberê me gotiye selatû wesselam eger hûn cinetê bixwazin û alî cinetê û îmanê çiqa hevalê xwe bike weka xwe bixwaze îmana wî kamil e çiqa kêmtir bixwaze ew kêm e. Îmana xwe kêm dike yanî. Ê baş e malî ava îca wisa em ber vê derê re derbas bin me dît tu nav bexçeyê xwe yî wisa te bexçeyekî xweşik daniye em dixwazin hinekî tu behsa xwe û kar û barê xwe bexçeyê xwe bikê te çi çandiye tê çi biçinê. Qismet û nesîb ka me daniye Xwedê çi kiriye nesîb em pîvaza datînin şitla datînin Ê bi Xwedê karê me ew e, şitil hê titûn di malê de em başlamîş dikin hetanî ku yanî ji hev neqete. Em tê de ne û îşê xwe dikin, karê xwe dikin. Niha titûnê jî diçênin li vî gundî? E ez zaf diçînim. Çawa şitilê titûnê ne tev ji me danîne û. Û biharê yeşîlix meşîlixê xwe da. Aniha ji ber ku em giş biçûk in yê hemû li ber çavên min wek hev xuya dikin. Niha li vê derê çi û çi heye? Li virê bîber heye. Mesela bîber jî sê teşîtî wê ye, dolmelix heye, sîvrî heye, çarlî jê re dibêjin û bacenê reş in, ê sor in, titûn e, maydenos in, sîr in. Eva ev sîrê me ne me danîne hema wisa. Sîrê te jî bûne bi qasî min ha qama. Erê wela Xwedê daye kem çi bikin. Wela datînim dibêm cîran jî tev kî jê tê dixwe jî serbest weke yê wî be. O mala te ava. Wisa wê xweştir zêdetir bibe ji xwe. Çok şikir dilê me jî fire ye û Xwedê dilê hemî tamamê dinyayê jî fire bike û yanî firqa meriv û cîranê meriv gere tune be. Çiqas mirov parve bike ewqas zêde jî dibe. Parvekirin jî bi rastî jî tiştekî herî xweş e ser wê dinê. Tabî tabî ji xwe destê dayî zahî ye yanî Xwedê Ela gotiye hûn yek bidin zê deha bidime we. Gava meriv çiqas jî timayî bike Xwedê jî kêm dide. Dibê rojekî diya me Ayşe pêxemberê me tê selatû weselam hanî berê mal li hev parî dikirin. Malê ew kê dihanî ba ê beytilmalê îca got parî dikin got hat got tu çi dikî got ez dijmêrim zêrê xwe dijmêrim ka çend hemil gorî got ma diya Eyşe tu bijmêrî bidî got Xwedê jî bijmêre bide te got bêhisab bide ku Xwedê jî bêhisab bide te yanî wisa ye wele. Îca tê van şitila li ku derê deynê piştî ku piçek mezin bûn? Wele çol hene zeviyê me ji wan re dibên zevî li devê çayê ne îca mê herin li wê derê dênin û heta mezin bibe mê baxmê bikin. Texmînî mesela ev şitlê te ew ê çend donim erd bigire? Ê wala ê me şeş dolme îca çi nisîb be ji me bidim silmane zehf e yanî. Ê baş e gelek spas mala te ava û qewet be ji te re. Ra hatine em hatine we jî kêfxweş bûne. Gelek spas em jî kêfxweş bûn. Kêmaya we nede Rebê alemê. Ê wala em ê çi bikin. Ji xwe kar û îş di gunda de nemaye. Gencê me aqlev jê tej bêîşiyê çûne şehira. Ji ber zemanê ku 50 sal berê, 55 sal berê aqûbeta gund hingê yek bû, gund bi hev û diraj xwe re vê kaniyê çêkir. Na emrê vê kaniyê çend sal e? Emrê vê kaniyê di dora 57 salî, şeş sal, heft sal heye. Çimkî ez hezrê dikim ez ne heşt neh sal hebûme ku çêkirine, emrê min va çû 67, 68. Heye dora bi ser 50, 56, 57 heye. Erê. Hingê bîlka gund yek bû, gund weke vêga ne giran bû jî, bi hev û du re kanî ji jorê çêkirin hanîn vê derê. Hingê kaniya gund tev ev bû, gund tev serê bû. Ev baxçe tev li berê bûn. Vêga gund çiqa giran dibe îdara gund Bi ewka zehmet dive gencê me diçin mesela em ji xwe re şerpeze dibin zafê wî yanî ji ber wê derê gund vala dimîne. Em dixwazin ku mesela em di gundê xwe de bin îşê me di gundê me de biqede gencê me bi derava neçin. Em zaf xwezgiya xwe bi wan rojê ku me wan zehmetiya didî em tev ba hev bûn. Îro gencê me tev ji me dûr bûne mesela. Em ser av û axê xwe ne jî hema meraqê me gencê me ne ji me dûr in destê me nagihîje hev ji ber ku îdare nabe. Em dixwazin ku gundê me ava be, em dixwazin ku îdara me di gundê me de bibe, em dixwazin gencê me tev li ba me bin, em dixwazin ji ber ku em tev li ba hev in bîlka me yek be, em bi hev re îşê xwe bikin, em bi hev re Pişteka hev bin, dest bidin hev. Ji ber tunebûnê, ji ber bêîdarebûnê em tev ji hev bela dibin. Yanî hinga ku bîra min tê vê kaniyê çêkirin tev tevî hev negihîşte 20 malî. Îro gund 60 mal heye belkî 60 jî ji ber ku îdare nave derketiye. Derketiye derva. Ev 60 malê ku vêga em li vir in jî ji vî 60 malî Yanî 50 gencê me heve, 15 gencê me, deh gencê me li gund namîne. Ê di tev çe derva. Tev çe derva. Yanî em dixwazin ku îşê me di gundê me de bibe. Ê her du merdê gund mesela çandinî ew têr nake ne wisa ji bona ku te dî mirov dernekeve derve. Na wele erdê me têra miletê me tune ye û piştî wî av mav jî zaf kêm bûne, kêmayê avê jî çêbûne, sebebiyeta gund jî zaf Tune ye, kêm e. Ji ber ku îmkanê me ji xwe tune ne û dewlet jî zêde destekê nade. Ji ber wir gencê me tev diçin ciya de, ciyê dûr de diçin. Ê xaltî ev kanî wexta ku çêbû mesela ava wê de ava wê wê demê anha anha du çavî hene lê ji yekê tenê av dertê. Ya din ew bûye çikiya ye berê jî ewqas diherikî yan berê xurttir bû? Berê xurttir bû, av kêm bû. Av ku kêm bû baran maran te dî kêm bûye weke wî zemanî baran tune. Baran ku kêm bû av jî kêm bû îdî me ji gur da xortom kiriye lûlakî tenê. Eh me çaviyekê girtiye me xistiye yeka tenê. Îdî ji ber wê yekê tê înî vêga ku a ma werhasil îdare dibe ava wî zehf xweş e. Ewilî ev baxçe Tev li berê bûn. Tu qet li bajara jiyaye, bajarê mezin? Wele eva di sê sala wisa zarokê min ji ber ku îş tune bûn, bi serê xwe bûn, bê zewacûn çûne Batmanê, ji xwe re taksîn meksîla da dixebitîn. Min dest ji wan re nedikir ez bi wan re diçûm. Eva ye salek û nîv jî heye hatine Qozilxivê li ba wan im. Ma kingê bêrî bikim têm. Kingê ez ji gava ji şehera aciz dibim ez tême gund. Ji bo bêhnvedanê ciyê herî xweş in niha gund tu zanî? Zaf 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 weke. Bi dest her kesî jî nakeve ha. Ez tême gund weke ku bîra min wan dar û berê gund jî tê bîna min wisa şehera dernayê. Yanî gund zaf xweş in. Gund Gund ku bi xweyî vin xweş in. Gundê ku bi xweyî ve, gundê ku îdara me rû ve, ku gêncê me rû telba me rû vin, bîlka me rû yek ve. Gund zehf xweş in. Erê yanî xweşiya gunda ayrî ye, jiyana gunda ayrî ye, a bajara ayrî ye. Ji bêçarebûn em baz dine şehira. Ji ber ku îdarê me navin. Ji ber ku îdarê me navin, îmkanatê me tune ne. Mi go gul firoş, go ha, mi go tu li ber çavê min diyar dibî hem şev û hem roj. Ez ji te memnûn im, li der dorê konê min negere û gaziya neke gulan nefiroş. Qê tu nizanî, ez jî wek bilbilekî li ser çiqilê darekî şikestî me, ez birîndar im, bêwar im, wek te ez jî bi xem û kil û keser im. Bixçika min ser milê min e ez ê herim, ne bawer e carekî din lê vegerim. Ji ber ku îro ez penaber im, min di her warekî de gulek şan gul firoş. Bixçika min ser milê min e wê qîz û bûkê wî gundê ji min re bêjin, Kuro, tu li tovên gula digerî? Ez ê bêjim na qurbana çavê we. Tovê gula bixçika min de pir in, ez li warê gula digerim. Ez ditirsim bibim aşiq, boy evînekî ne diyar. Ê xiyanetê dilê min bike însan e. Pirrî caran ez pey mirinê ketim ku ez bimirim. Dîsa ê mirinê min şêrîn bike însan e. Spas saet xweş. Tu zanî ev helbesta kê ye? A Ferhad Merde ye. Tu tu ji xwendinê, ji xwendina helbesta yan jî ji wêjeyê hez dikî navbera te çawa ye? Wala ez zaf jê hez dikim. Kilamî tev min ra ne û. Na na ne tenê Ferhad Merde wekî din ji xeynî wî mesela tu kê dixwînî? Bêhtir ji pirtûkê kê hez dikî? Ez ji ê Moody Strancek. Sakriyê Mûdî strancek û Erdal Talay ê wisa îşten ku divê û de Arabeska wisa ne? Û Çima wisa ma arabesk tiştê arabesk tu hez dikî? Wala dilê min wisa piçekî tenik e ez jî wisa Diya min tu mesela ji helbestê hez dikî helbestê Cegerxwîn bixwîne helbestê Feqiyê Teyra bixwîne yanî ew klasîkê Kurda yê kevin hene wa. Pêşniyar dikim wan bixwîne. Tê gelekî ji wan hez bikê. Wala ji wan hez dikim piçekî yanî gundê me piçekî ew tên wisa. Kuro çi eleqe helbesta Cegerxwîn û gundê we îca? Na Cîgerxwîn. Ez tirkî jî şirqiyat bim yanî ne çekî. Erê Xwedê. Na na heke ku kêfa te ji helbestê re tê û wisa bala te dikişînê teqez divê tu klasîkê kurdî bixwînî. Rast e ji ber şivan im ez yanî hema ji xwe re dibêjim û dilê xwe rehet dikim helbest da yanî kilam dengbêjî zaf tiştekî xweş e dilê însan yanî. Dengbêja guhdar bike yanî ji ji stranê arabesk wêdetir dengbêjiya guhdar bike û hunermendê muzîka bi kalîte çêdikin wan guhdar bike ji bo qenebê siberoja te baştir e. Ez xwe jî dixwazim ku em zimanê min Mesela bi zimanekî kurmancî ez bi derê wek unlîkî wek tiştekî yanî heyalê me jî hene yanî ne ku bên tune. Û mala xalê me jî dengbêj in şeqê Serhedê. Erê Xwedê tiştekî. Kurayek Serhediya bi te re hebe niha tu karibê dengbêjiyê jî bike û guhê xwe baş bide wan. Dikarim vêga jî bêjim dengbêjiyê. Ê de ka stranek dengbêjî bêje ji me re. Bêjim. Were ha ê gundo çar malo gundo pênc malo gundo ê. Dikim nakim sebra min te re nayê gundo ê. Ax were dêre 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 ka we digo şindo mêre we çira nedigo kevirê kundê berzinê ra ê. Li ber tendûrê rûniştiye qirşika pêda dike li ser texte girika dijimê ra ê. Pişta xwe da têra êre. Ez ê dikim ramûsanekê ez jê bistînim belê devê min divê dilê min newêra ê. Were şindo digot ne memûja reşî te bavê nav dirana ê. Xwedê zane digot ne qutiye helewê te bavêm ser refê van dikana ê. Îşev êvara Xwedê de kuro law te berdim nava cotê lê fistana ê. Stranê dengbêjiyê guhê xwe bidiyê de qirika te jî wisa guncav e ji bo vê. Spas malî ava qewet pêş te re. Xwedê ji te hûn zaf ser xêre re bin. Çawa ne baş in? Sax bî teşekkür dikim here bin. Hûn jî baş înşallah. Em jî baş in gelek spas malî ava navê te bi xêr? Navê Mihemed Salih. Xalê Mihemed Salih. Tu zanî em îro hatine li gundê we digerin, dixwazin gundê we nas bikin, dixwazin we nas bikin. Îca pêşî ji xwe dest pê bike, xwe bide nasîn, paşê hinekî di derbarê gundê xwe de hinek agahî me re parve bike. Serçava re hatine. Ez Mihemed Salih ji Hiskutê me. Navê gundê me Hiskut e. Û îşê çiftçîlixê, heywancîlixê dikin, genim genim û cet dikin. Îsal baran jî tune emrê Xwedê. Hinekî genimê me û kê me hinekî wisa. Şewitî yan na? Were hê ne şewitîne lê hema zirar zirar dîtine. Bi qasî ku me dît dirê de wexta em hatin erdê çandiniyê pir heye li derdora gund. Yanî di hêla erdê çandiniyê de ez bêm cihekî dewlemend e lê heke ku baran neyê ez bêm rewş xerab e. Baran nê rewş zaf xerab e. Der der bikin duaya baranê û çi bikin? Înşallah wê were. Em umid dikin ku were. Ê baş e wekî dî meselen dixwazin hinekî derbarê gund de agahî me re parve bike. Gundê we gundekî çawa ye, çiqas kevn e, çend mal lê hene, çiqas mirov lê dijîn niha? Gundê me dora 60 malî de ye. Dora 450 nifûsê me heye. Gundê me em ji Şelmo hatine. Ji 55 60 sal berê em ji Şelmo hatine. Şelmo ew ew jî gundek e yan? Şelmo gundek e. Em vekirî ne. Ji ji ew kê re jî divê mesela em çorepî ne. Û Niha bi tevahî li gund mesela carna hinek gund hene pir mezin in lê kesê ku li gund mênin pir kêm in. Li gund mesela te goya ne jî 60 malî heye. Giş tije ne yanî giş şêniyê gund li vir in yan na? Miletê me baş e. Miletê me erê li derva heye lê zafî li gund e vêga. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çava Xwedê ji te razî be. Ser çavê te neyêşe. Tu çawa yî baş î? Elhemdulillah Xweda şikir ez birincî me wela mam sax be. Em jî baş in gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed Tahir. Mela Tahir. Xalê Mela Tahir. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we. Îca Tê çi ji me re parve bike gelo di derbarê xwe de, di derbarê jiyana xwe de, raboriya xwe de û gundê xwe? Karo gurê xwe de nizanim. Ka lê bêm çi ye nizanim zat. Te emrê xwe çawa derbas kir mesela tu bi çi derbas kir? Walla emrê me tev di feqîriyê de çûye, di rezaletiyê de çûye. Dinya vêga xweş bûye îca emr qediya. Emrê me ewil tev di rezîltiyê de çû, di feqîriyê de çû, di yoxlixê de çû. Mesela ew zehmetiyê ku we dikişandin çi bûn gelo tu dikarî hinekî parve bikî bi me re? Walla tiştê me dikişand parvê çi em cinan bûn, ker jî tune bû me biçûna pê stûna xwe baniya. Yanî feqîrêkî zêde hebû. Em cinanê xelqê ewil erdê me yê avê jî tune bû me cinanî dikir, me nikabû motor kuriya xwanî çêkira filan. Erê Xwedê heyata me tev di feqîriyê de çû. Îca vêga îş xweş bûye îca emir qediya. Dibe em deyndar hatin deyndar biçine. Anha mesele hûn çi dikin, hûn debara xwe bi çi dikin, yan jî rewşa gund çi ye? Vêga heye 40 50 dolim te 70 80 dolim tamî dikim ji bavê min ji min re maye. Ne deh dolmakê ji min kirîbû. Em dikire genim menim patitûn mitûn bi me nabe bîber. Zarokên me jî li derve dişixulin. Qotek dikana min jî li vir heye li berê me market e nizam çi ye. Tu çi difiroşî? Walla gida çeşîtlerî hema her tişt heye. Aden zeyê her şey bulunur. Xwe tu supermarketî. Supermarket. E baş e. E tu tenê li dikanê dinerî yan alîkarê te jî hene? Walla bûkeke me heye cana lê dire nexêra xwe ew jî. Ew ew kebaniya me ye lê wextê ku ne li mal bin xwe nebere cana. Zarokên te ji Stenbolê ji xwe re dişixulin ew jî. Çend zarokê te Stenbolê ne? Wala sê heb çar heb hene. Yek evlî ye sê jî bêkar in. Ê qet mesela difikirin ku vegerin gund ew jî gelo yan na bi temamî li wê dirê bi cî bûne? Yek orencî ye du heb jê orencî ne ew dixwînin. Yek jî wala gurevlî ye ew temîzlikçî ye sağlık Fatih Salih xestexanesî ye çi ye? Ew ya kadro ye li wir. Û ê dinê ji xwe gêçîcî li wir e. Ew evlî ye mala wî li vir e zarokî wî li ba min in. Ew ê were xwe dirê hez kin. Lê her dukê öğrencî ji ku mektebê wan qedine wê jî werin. Na na li wir qalîcî kes tune. Ev ê dinê ji ku em karin em ê qala ew ka wî bîne Batmanê xwe dirê hez kin. Na em Stenbolê nasekinin. İnşallah. Çima mesela yanî li gund tabî xweştir e axa mirov bê, warê mirov bê, mirov ser axa xwe ciyê xwe azadtir e û kêfxweştir e ne wisa? Li gund îmkanê me elhamdulillah Xweda şikir ku em xwe yaşamîş bikin hene. Îmkan çêbûne heye, gelir heye. Min pîrika xwe jî emeklî kirî sa 60 milyar heqê emekliya wê de. Ê ez jî emeklî me. Min hê sê çar milyar ji xwe em qadrokî pere destîne. Yanî em karin îmkan xwe îdare bikin Xwedê hez bike. Zarokê derva jî dişixulin û heywan meywanê me jî heye. Genim menim em top dikin. Yanî baş e em li vê em karin xwe îdare bikin. Hinekî behsa xwe bikin û behsa jiyana xwe û gundê xwe bikin ji me re. Ê wela em genim top dikin. Nîska davêjin, ce davêjin, bi heywan re uğraşmiş dirin. Çandinî çi astê de yê îsal? Wela ne zaf baş. Ne baş e. Erê wela baran tune. Ê dem bi hev re dua kim wekî baran were. Ê ka haydê em derkevin. Ez vêm bi duayê me ew ê bibarê bi rastî jî ya. İnşallah. Ê wela pa Qet mesela berê ev te dî wek çîrokê te ji mirov re de û mesela derketina duaya baranê. Hûn xet re se tiştê ku wisa hatin di dem wexta hûn zarok bûn yan jî di van demê dawiyê de? Wela berê digotin. Digotin yanî extiyarê me van tişta digotin. Yanî digotin ew kene. Yanî çûn duayê ew jî ew jî qenaetek bawerîk. Êdî ew dikirin. Dua dikirin wela êdî Xwedayê Teala jî da. Cara jî ew dikirin. Ev zaroka cilê xwe ters xwe dikirin, vacî dikirin û avê lev avê lev dikirin. Ê wela ew jî qenaetek bû, bawerî kî bû. Ca baweriya vanê me yî berê bû, ca wê bawerî. Mirov baweriya xwe bi çi bînê ew bersivê dibîne yanî ji wisa ji xwezayê ji ew kê bersivê dibîne bi awayekî. Wela îsal heçî quraqliq heye. Yanî ew kê baran tune û mila jî Aslında mesrefeke zaf jî lê kirine. Ji wê mesrefê jî milet hinek tabî gava salek nê ena sê sal çar sal milet ji para dikeve. Bandora wê ew dibê no sê çar sala bandora wê berdewam dike wexta salekê çênebe. Gelira gelira miletê me jî ser vî awayê ser vê çiftçîlixê ew kê tarmê. Wekî din heywan falan xwedî dikin? Dewar hene. Dewara ra uğraşmış din. Dewara xweyî dikin. Ev in yanî başqa. Ê ku çandinî wisa hêvîdar im ku neşewitê de heke ku nehda rojê din ji baran neye ez bawer im wê zerarek mezin li ser çandiniyê çêbibe. Îca heke ku tiştê ku wisa bibe ew dewarê gundiya wê têra wan bikin, têra debara wan bikin gelo? Ê wela par sal me kayê difirot dîsa em ê bikirin. Edê me kî Xwedê baran were. Ku were ev çandanane ê baş Xwedê hez kir. Wela ku baran nê En geç yanî yoka ne deh rojê din ê. Vêga şeqê Amedê Qiziltepa wan derka divê zaf ziracê dîtin. Hinek hevalê me li wê derkene divê wala coz jî dikin yanî ya. Ew êdî ka ma Xwedê êdî şansê me hêvî ma Xwedê. Ê de av xêr. Ê wala av xêr.